Vê dema dawiyê zarokekî Kurdê Rojava li ser sosyal medya gelekî navdar bûye, skêçan çêdike, rolên cuda dilîze, hinek caran rolê dayikê, hinek caran yê kur, yê keç dilîze, yê keçê dilîze. Temenê wî 11 sal in, 11 salî ye lê gelekî zîrek e, ji temenê xwe mezintir e, refa pêncan jî dixwîne, li Almanya dimîne. Kî ye? Nîşan Dogan e. Weke navê xwe yê baş Dizanê nîşan bike bi rastî. Ji malbateke hunermend e, meselen bavê wî Deysem Dogan e, apê wî Dilo Dogan e, hûn nas dikin. Ev du roj in skêçeke wî bi ferehî li ser sosyal medyayê belav bûye. Behsa skandalan dike, fedîheyan dike. Bi xwe rola jinekê dibîne, ditirse ku li ser înternetê behsa wê kiribin lê dibêje, Eger Dilbixwîn Dara di Rûdawê de belav nekiribe kesek pê nehesiyaye. Behsa skêça wî ya dawî dikim lê lê temaşe bikin piştre jî wê Nîşan Dogan bibe mîvanê min. Wê malê tev de dikir. Kabokeyê wê netêşan wey. Niha piştî ku çû Ewropa nema kare li ser du derenca bimeşê. Ew ji roja roj de ji min nake. Ber ew jî bipeqê. Ez hatim Alemanya û ew li wir ma. Ka dev ji berde berde berde. Ka meyzêne dilbixwîn dara jî min li ser Rûdaw belav nekiribê law. Na na tu nexistiye Rûdaw da. Ê mala Xwedê ava. Ka Hisên û min çi got te min belav kiriye ser Facebooka. Wala zê nigê te ki min ava ava çemê çeq çeq da. Tu ka vê nîşanî bike lo Hisêno çilo çêkiriya. Çaxê te bi xêr law. Hesên min re ya. Belê xaltîkê kerem ka. Wala min reqema te ji xaltîka te Hesîna stand. Got çi xaniyê baş be Hesên hena. Min nexistibû Rûdawê lê ez ê niha bixim Rûdawê. Nîşan Dogan şanoger, ekter, youtuber ji Almanya ji bajarê Essenê li gel min e. Nîşan tu bi xêr hatî. Sax bî. Ser çava mamosta. Çi şîrînî tu Nîşan bi rastî. Sax bî. Hem zindî şîrînî hem di li ser YouTubeê û li ser sosyal medya şîrînî. Wala ez di her duwa de şîrîn im. Wala bravo. Hez dikî çi pirsan ji te bikim Nîşan? Wala hema çi pirs be ez hazir im. Wala bravo. Meselen tu zanî tu li ser înternetê gelekî meşhûr bûye, şohret xweş e? Erê gelkî xweş e. Kêfa min jî gelkî tê bê ku ev qa xelk min nas dikin û hij min dikin û ev qa xelk in mana. Erê kêfan gelkî tê. Nîşan dema tu derdikevî derve di ziqaqê meselen xelk dora te kom dibin û sûretê xwe bi te re digirin û dibêjin nîşan li vê derê ye. Kêfa te tê? Erê kêfan gelkî tê lê carna bêhnan teng dibê ji ber ku ez carna dixwazim herime derneyan lo wek li daweta û î de wilo tên me dikişênin dixwazim min re sûreta bigirin yan lo. Navbera te û zarokan çawa ye nîşan? Wala gelkî baş e, ez gelkî zaroka dikim û rihêm zaroka re ye. Ez dibêjim dê û bavê xwe ber zarok çêkin, dibêjin heta tu mezin bûyî em ê yekî çêkin da tu hêj wiha bê tu ez û xwişka xwe lê ez bela xwe li wa dixim. Bisekire bavê te birak. Na tu hûn tenê ne, tenê tu xwişka xwe ne. Erê ez û xwişka xwe. Tu dixwazî bavê te zarokekî din çêbike ji bo ku tu bela xwe tê bidî. Na na ez bela xwe li bavê xwe û diya xwe dixim. Ji bo zarokan çêkin. Ber yekê çêkin erê. Wellahî bravo. Bira bav û bavê te û diya te gudarî bikin. Zarokekî ji nîşan re çêbikin. Ha deysem binêre. Çêkin. Soz didin wê çêkin. Nîşan te kengî tu hemû li ser hev te 11 salî. Yanî rakî deynî tev 11 salî. Te kengî dest bi vê yekê kiriye, bi vî karî kiriye. Ez bawer dikim ev wextê korona dest pê kiribû min dest pê kir me tês çêkir û kêfan gelkî ji vî tiştî re hat min berdewam kir yanî ez jî nizanim çend sal ev çar sal sê sal ez nema tê bîra min jî. Tiştekî din tu komêntan dixwînî xelk komêntan li ser vîdeoyên te û youtubên te dikin tu dişopînî mutabaa dikî komêntan? Erê ez her du roja wa dirastbêzêm komentar bê çi nivîsandina ji xwe yê erebî ez fêm nakim ez dibêjime bavê xwe ber ji min bitercimêne lê ê elmanî û kurdî ez fêm dikim kêfan gelkî jî tê ku ez va tiştê xweş dixwênim û wilo lê weke duho kêm komentar hene bê tiştê nexweş tê de hene wek duho hinek danîbûn xwîna te çi neşêrîn e û wilo û tu Erê û dibêjin jî qey tu ji xwe fedî nakî ez çîka kesayetiya dayikê çêkim yan ya pîreka ez çûm min di eynikê de mêzand xwîna min got ev çi daniye ya xwîna me ne şêrîn a çima dibêjin xwîna min ne şêrîn a. Û î de çûm ji bavê xwe diya xwe jî pirs kirin gotin xwîna min şêrîn e. Ez jî dibêjim xwîna te şêrîn e. Ev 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 rola ku tu rola wê dilîzî ev tir kî pîrka te ye, dayika te ye, kî ye tu pir xwe dixwazî xwe bişibihînî wê? Yanî Dapîra te ye? Tu piranî teqlîda kê dikî? Dapîra tu piranî teqlîda kê dikî? Ne ne kesekî ji malbata min e ji xwe wilo pîrê niha di va roja de yan yê berê jî ji xwe bê çi dibêjin û Baş e, de ez tiştekî din bipirsim. Nîşan, tu di xwendina xwe de çawa yî? Binêre, tu di tiyatro de, di şano de, di skêçan de gelekî zîrek î. Ez ji te re bêjim. Di xwendina xwe de çawa yî? Ez xwendina xwe gelkî baş im. Ez li gimnazyûm e sefê pênca û medresa herî bilind e ba me. Erê û wê dê ez xwendina xwe gelkî baş im, şahdê min jî gelkî baş in û ji xwe wextê wextên vala bêz va skêça çêdikim. Erê. Aha, ev skêç nîşan tesîrê li ser xwendina te nakin yanî zirarê ziyanê nagihînin xwendina te. Na ma noxtê wextên vala bê yanî ez dersê xwe çê dikim ez dixwînim ji wextê wextên vala bê ez skêça çê dikim yan ji xwe re diresmênim. Ha li baş li xwendina xwe baş binêre ez hez dikim tu di xwendina xwe de jî weke kurdiya xwe weke tiyatro û şanoyên xwe zîrek û baş bî qîmeta te zane bav û dayika te qîmetê te zanin? Erê zanin. Nîşan tu çend salî bûyî çûyî Almanya? Ez li Almanya çêbûme li Ewropa. Tu li Almanya çêbûye? Erê li bajarê Hanover. Tu li Hanover çêbûye? Erê. Ez 1992 sê li Hanoverê bûm. Lê te ev kurdiya te gelekî ciwan e yanî zarokekî weke te li Almanya çê bibe û bi vê kurdiya gelekî xweş biaxife wela bravo ji te, ji bavê te û ji dayika te re. Xwişka te jî weke te bi kurdî baş zane? A zanê mane malbata me me fêrî kurdî dike zimanê kurdî û ber va skêça jî bêtir elmî me zimanê kurdî wela weke çend gotina ez nizanîbûm berê lê Piştî va skêça ez vêce zanim û gotina yê gozberê nizanîbûm. Lê kurdiya te gelekî baş e. Berdewam bike, pêşî di xwendina xwe de her serkeftî bî û di van te lîstikvanekî gelekî baş î bi rastî bravo ji te re. Kêfa min hat. Tu zanî kêfa min gelekî hat ku tu bûyî. Kêfa min jî gelekî hat. Tu her hebî. Zor zor spas. Nîşan Dogan bêjim şanoger, bêjim akter, bêjim lîstikvan, bêjim zarokekî şêrîn, bêjim çi? Zarokeke lîstikvan ya hûn karin bêjin jî Nîşan. Bravo ji te re. Nîşan Dogan ji Almanya ji bajarê Essenê bi min re bûyî. Temendirêj bî Nîşan. Her hebî. Sax bê. Silav û rêz. Hûn jî her hebin û temendirêj bin. Mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.